Dîrokê me de gelek ronakbîr hizrên xwe kirin çira bo zanyariyê û evîna xwe û maf. Ji wan helbestvanê nemir Ferhat e. Û wekî her car em nirxê saxa nagirin û hay ji wan nabin lê dema dimirin em wan tînin ziman û ev jî pirsekê bi xwe re tîne. Gelo çima têkiliyên me tenê bi miryara ye? Û bi vî rengî em kêlek ji birînê xwe vedikin ku bidin nasîn heta kîjan astî em wekî wêjevan û bîrnas dikarin xwedî derkevin ser çand û kulturê xwe û bi hev re binyat bikin digel hev. Û ev jî umîda Ferhad Îcmo bû û çi kesên yên bi awayê wî bar kirin. Bêdeng ji cîhaneke qirecir. Di baweriya min de ku helbestvanê resen zengilê jiyanê ye di her serdemê de. Ne dahola partî û desthilatdara ye an rebenê kesayeta ye. Ev tişt di hizr û giyanê Ferhad Îçmo de hat xuyakirin. Wekî min di berhemên wî ya helbestî dixwand, lewra xebatên wî ya wêjeyî ket di rojeva pirs û lêgerînê û bi vî awayî karibû di tora xwe de nûnertiya perwer û dildarên Kurdistanê bike. Li vir jî dibêje. Heger jiyan bibe derya, evîna te bi min pêl e. Heger viyan bibe tembûr, evîna te li ser têl e. Heger buhar bin ax bibe, evîna te xaç û kêl e. Lê cudabûnek di Ferhad Îçmo de heye di derbarê nêzikbûna wî ji mijarên rexnî de di şêweya helbestê de wekî min dît di helbesta ya bi navê Bersiv dema dibêje, Rexnevanî ka çi ye were ji bo min bêje, bihayê gotarekê ma bi peyvin qirêj e, Bi dîtina dirist e, ne bi zimanê dirêj e. Û bandoreke wî taybetmend hebû di warê mijarên netewî de, ji ber bi awayekî niyaz û tenik welat şêwe dikir, dûrî reftarên klasîk û gotarbêjî, wekî hatibû xuyan di helbesta ya bi navê Kurdistan. Ji nav baxên te ji bin berfê de Ji nav baxên te di bin berfê de Ji bo rojeke nû hêlîn sar hiştin Çend hezar cara tu bûyî bûka qîr û hawar. Û bi dumahîkê de em dibêjin şopê afirênerên zanyar û ronakbîr tu cara em bernadin. Ji ber helbestên zanyar Ferhad Îçmo bi dawî nebûne û her ji me tê xwestin kerwanê helbestê berdewam bikin bo maf û bedewbûn û azadî. Saeta we xweş, spas bo agahdarkirina we. Spas mamosta Rêber Hebûn. Vîna nemir. Distirim dengê birînek lotikî Ket di ageh hizr û giyan û serî Bûm ji ber te mîna warek bêxwedî Dil bi sotî her du çavê min girî Dûrbûna te rastiya zora felek. Tev bû axîn ser dilê min gindirî. Ser kenarê sînga te pir tî me ez. Her du memkê te dinûşim wek tirî. Her du lêvê te ji hingiv derketin lê ziravê xemrevînê sûr perî. Te dibînim mîna berfa ser çiyan, sûr gula sîpan û cûdî û agirî. Efyûna min lêviyana baxê min çêkeşahî bilbila min tu perî gulya berfê ser zemînê sîng û ber mîna gul rengê buharê tirvirî nazikê bejna ziravê xweşkedî nûjîna ser salê min tu dîlberî. Jîna min tu mîra hayînê bedew, Zîna min tu soza me qet nemirî.